Temaşevanên hêja girêdayê vê babeta giring ji bo Rojavayê Kurdistanê ku heft sal bi ser rûdana Amûdê ve derbas bûn ku rûdaneke diltezîn li Rojavayê Kurdistanê rû dayî em derbasî Parîsê dibin. Parêzer Umran Mensûr ji Parîsê li gel min e. Dembaş kekê Umran, kek Umran ez dixwazim bi wê pirsê dest pê bikim. Tu destpêkirina danûstandinekî wisa ku niha îro Mezlûm Ebdê destnîşan kir ku wekî Hêzên Sûriyeyê Demokratîk wekî YPG danpêdanê bi vê kiryarê dikin, tu wê helwestê destpêkê de çawa dinirxîne? Belê zor spas. Pêşî em ê rehmê bidin wan şehîdê ketin şehîdê Kurdistanê ne ev jî weke ey şehîd ketî li erda Kurdistana Sûrî. Bi rastî gavek yanî gavek pir mezin e ev ev loborîn bibe û îtîzar bibe ji van malbatê van şehîda. Piştî sê yanî piştî heft sala û bêtir jî ev komkujî çêbû. Helbet birêz yanî Mezlûm karkî xurt dike li Kurdistana Sûrî îro ro bi alîkariya Amerîka jî û ev karê ku dibîjî dikeve rêza Yekîtiya Nerîna Kurda. Li Kurdistana Sûrî avaya yek ji birîneke êg PYD bi rastî di laşê hereka Kurdî çêkiribû û ev birîn gerek bê yanî helkirin û gerek bê dermankirin. Ev birîn derman dibi teban. Helbet dermanê wêna dereng jî gelekî lê bi alîkariya xêrxwaza kare ev birîn hinkî derman bibe û ev êşê ki dilê van malbatê van şehîda de hebkî vemire û hebkî bisekine jî. Gavek pîrozî ye. û gavek dîrokî jî. Kekê Umran niha ev yek piştî heft sala dê di prosesekê de ku proseseke yekrêzî li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin. Li gora bahweriya te, nirxandina te, bandora vê prosesê li helwesta HSD, Birêz Mezlûm Ebdê û YPG bûye? Na zanê yanî gavekî divê em nas bikin em weke ev gavêk tên avêtin ana em jî girêdayîn polîtîka dinyayê re. Îro ro Kurdistana Sûriyê weznek wê li hember şoreşa Sûriyê em karin bêjin di alîkariya heta ser mistewa Sûrî jî de ji bo bigê nerînek siyasî. Ji ber lo ez dibêjim timî jî ev gavêk tên avêtin ana di riya Vê proje re a giçê dibe Kurdistana Sûrî gelek birîn çêbûne, gelek şaştî hene, zanê ê kar dikî şaş dibijî û gelek zulm jî çêbûye û gelek xelkê ê gunehkar û ê negunehkar jî di vê şoreşa hinkê de û di vê herbê de çûne jî. Divê em timî binerin li pêşî. Em li dawî binerin em ê timî paş vegerin. Divê em binerin li pêşî bê çi çêbûye. Lê ez ê tişkî bêjim jî gelekî girîng e, çênabe kesek bê muhasebe derbas be. Çêna bi kesek bê muhasebe derbas be. Li gor nirîna me ez dibînim ana gavêk tê navêtin li Kurdistana Sûrî gavekin pîrozî ne. Lê wexta ku em bêjin jî bi rastî divê gelekî muhasebe çêbe ji gelek eşxasar jî û ji gelekî kesê ku zulm û zor kirine li ser xelkê. Lê em ê bêjin jî wexta ku ji alîkî de yanî du mav hene. Mavê ê şexsî heye ê xelkê û mavê ê wek bê heq el am yanî heye jî ew jî. Heger wexta ku kesek ana vî karî dikin û vê xêrê dixwazin jî û karek pîrozî ye teban wexta bixwazin bigên nerînekê baş divê zanibin wê çi deynin li hember vê ev cerîmeta çêbûye di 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 li Amûdê yanî û xelkê Amûdê divê razî bibin. Yanî kesa mesela razîbûnê ne bes mesela pera ye ew mesela yanî tişkî din e. Divê em nas bikin van xelka çû nikû de û çi mesîrê wan bû Rebiyan wele hîn li vir in wele kesin hatine kuştin ew şehîd ketine. Ev mewduatê wilo giştên helkirin di riya vê komîta ku çêbûye û nerînek tên gotinana di nav Meclisa Wetenî jî de û di nav wek dibêje Qesedê de ku dixwazin vê nerînê Kekê Kekê Umran dixwazim her di wê çerçeveyê de ji te bipirsim. Nuha di pêwendiya Kurdistan 24 li gel malbatên şehîdan de hevkara min jî diyar kir di wê pêwendiyê de malbatên şehîdan destnîşan dikin ku Ew dixwazin bi riya Encumena Niştimanî ya Kurdî Sûriyeyê ev proses berdewam bike. Tu vê helwesta malbatên şehîdan çawa dinirxîne? Divê em nas bikin cerîmet ji bo çi ji bo çi çêbûye heta ku em bigihên vê nerînê. Yanî cerîmet çêbûbû ji wexta ku milet derbas bû, rabûbû, li şareyê bû ban dikir, bi ketina vê rejîmê ban dikir bi demokratiyeta Sûrî û hember wê na qewetek çêbû, em bên şaştî jî çêbûye. Welakin qetil emd bû yanî qetil çêbûbû di riya emdê re. Ana ev nerîna me dige em bêjin bi rastî jî ser bêjim di nerînê wê ne. Heger em bêjin cerîmetek siyasî na ne cerîmet, cerîmetek cînayî çêbûyî cem me. Wexta ku Meclis Wetenî bixwaz têkevê jî kare aliyê polîtîkê û aliyê razîbûna malbatê hel bike. Lê aliyê din wexta ku em bêjin ser yasayî yanî ev ya ditebiqe di ser qanûna Sûrî de. Qanûna Sûrî li dor gor madda 535 ditebiqe. Zanê yanî qetil emdê û fe divê bişedidî jî taban li ser kesê ev kar kirine. Lê wexta ku em bêjin jî wexta ku xelk razî bibin û malbatê şehîda razî bibin bi tiştê ana dibe ev ya jî curmê sivik dikir ser wan kesê ê ku ev cerîme çêkirine. Wexta Meclis Wetenî têkeve yê bi rastî yanî ev ya ez nizam bêjim novena teb'ê partî ne wala ne teb'ê partî ne lê cerîmet ne siyasî ne polîtîk ev cerîmetek cinayî çêbûye qesedê spasî jê re bi rastî rabûye û ev kesê hanikê ji ber ku ev kesê ev cerîmet kirine ne bes xeter in li ser miletê me û li ser kesê tiştê çêbûye. Kekê Kekê Umran dixwazim her di wê çerçoveyê de ji te bipirsim. Nuha Tîma Kurdistan 24 di hevdîtina xwe li gel malbatên şehîdan de dîse malbatên şehîdan destnîşan kirine îro dê civînekê li dar bixin, dê helwestekî hevbeş tênin. Hiqûqî û mirovî û her wiha wekî aliyekî ku zilm kirî yanî ev kesên mexdûr gava ku daxwaziyên xwe ji raya giştî re eşkere kirî. Li gora bahweriya te Mezlûm Erdê bê, HSD bê, Komîteya Lihevkirinê bê, divê nêzîkahiyekî çawa li vê hevdîtina hevbeş ya malbatên şehîdan bike? Urfek li cem me heye di mantiqê de wexta ku di kes tên kuştin heta ku bê bê cerîmet bijî kesên zane û kesên bi wezin û kesên bi bi wek dibêjin bi hêz dikevin nav wan de ku wan li hev bînin û ev ya tiştekî yanî dîrokî li cem me û hatî çêkirin berî ana jî wexta ku qewetin weke Meclis Wetenî têkeve ye ku xelka razî bike û xatirê bide xatira û em jê dibên cebr li xatir yanî di vir jî de ev ya tiştî pîrozî bi rastî ji ber ku yanî tiştê bûye bûye. Lê wexta ke dîsa jê bêjim gotina xwe jî wexta ke kesê kuştine hîn bi kêf in û xweşî ne û rûniştî bin eva ya jê cerîmetek. Lê li gor min bihîstî li gor ji min re hat gotin kesek ev cerîmet kirine bi dûr çûne hinek hatine bi şehîdketin jî yanî di van ev heft sala de ev tiştê çêbûyî yanî meerkê û herba ke çêbûyî li hundirê Sûrî. Lê dîsa ji dibêjim jî gerek bên naskirin. Û gerek welew hatibin şehîdkirin jî divê welew hukmekî wilo derkeve jî bi diriya qedayê re yê derkeve ke ev tiştêk bûye ke cerîmetek bû û ev tiştê bûyî divê carek din nebe û gerek jî tiştek çêbibe wek urfekî em dibêjin di edala întîqaliyê de em dibêjin wek nesbekî ji war çêbibe wek timsalekî çêbibe li cîkî bê danîn li Amûdê navê wan li ser be weke çi dewletê alemê çêdikin ke ev cerîme çêbûyî di heqê hinka de û lêborînê dixwazin û ev şaştî bû, navê wan bê danîn weke dîrokî û malbata wan jî razî bibin bi tiştê ge ana ge hatine danîn li ji aliyê komîta û ji aliyê ge Meclis Wetenî de û Qesedê de ge tefiqîn li ser yanî. Kekê Umran wekî wekî mafnas, wekî parêzer, wekî şirovekarekî siyasî ji te dipirsim. Nuha di proseyên wiha de ku niha diyalogeke kurdî-kurdî derbas dibe. Proseyeke yekrêziya kurdî li Rojavayê Kurdistanê heye. Di proseyên wisa de çareserkirina van bûyerên diltezîn ku di van salên dawî de bi taybetî ji alî YPG û Rêvebiriya Xweser ve hatî kirin, çareseriya wan dikarê alîkar be ji bo pêngavên pozîtîftir di vê proseya yekrêziya kurdî de? Pêşî ze bêjim karekî dîrokî çêbûye bi rastî wexta ku Amerîka li nav her du aliya sekinî û birin ser masekê û li hev hatin. Ev belkî çend sal em giş ban dikin bi yek nerînekê çêkin. Em naxwazin bibin yek weke yekîtiyekê bibin yek ji ber ku yekîtiya wan jî bi rastî wê şaş be bes nerînê wan bibin yek û bera yanî ku bibin yek heta ku karibin nerînê xwe nerînê Kurdistana Sûrî bigihînin dinyayê û bigihînin destûra Sûrî a ne. Helbet garek karekî pir zehmet û giran çêdibe. Wexta karê giran çêdibe taban cibarî jî wê wextekî bixwe wê demekê bixwe. Nêzîkbûna îdarê û nêzîkbûna meclisê û bi alîkariya Amerîka û tiştê çêdibû û bi alîkariya girîng a giçê bûyî ji aliyê Serok Mesûd Berzanî giçê bûye kar û Serok Nîçirvan ketinê bi rastî yanî defekê xurt dane gelekî ji bo ev kar bigê serî. Avaya pîrozîk pir mezin ê dîroka Kurdistanê de ser her çar perça jî ne bes perçê me. Ji ber ku bi rastî wexta ku Kurdistana Sûrî bigê serî wek em dibêjin jî weka têkev destûra Sûrî di mavê Kurda û her du kes li hev rûnên gavê gi pir porî yanî pîroz gi çê bibe gi îstiqlalî çê bibe di qeweta eskerî di dûrî karê siyasî bi û qeweta qedaî dûrî karê siyasî bi wê çax em karin Kurdistankê pir mezin çêkin. Heger Qesedê û Meclis Wetenî Man hereketin polîtîk tenê û destê xwe ji qeweta eskerî berdan û birêz Mezlûm û karê dobatê menî pêşmerga di li hev rûniştin qewetek eskerî çê kirin hîmayeta û parastirina vê proje a polîtîk kirine bê gi derbasî nav nakokiyê wan bibin. Wê çaxê wê Kurdistana Sûrî wê gelekî serfiraz bû, wê tiştî xweş çêbibe, wê miletê me gelekî mirteh be, heger jî ji aliyê didwa de ge qeda bibe musteqil, dûrî her duka be û ew zanibe kesêk şaş dibe wan hukm bike, wê çaxê em zanibin proja a ge ana çêdibe li Kurdistana Sûrî projek pîrozî ye bi deqewetin bihêz in û def'ên qewetin weke Fransa, weke Emrîkya def'eke dê ye ge karibe bigên serî û miletê min î Kurd nefesekê bistînin di hundirê Kurdistana Sûrî de piştî 10 sal ji vê zulmê a ge çêbûye. Spas bo te Umran Mensûr, parêzer ku ji Parîsê tu li gel min.